HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere got ew amade ye bibe beşek ji artêşa Sûriyê. Li ser vê yekê Wezareta Berevaniya Tirkiyê daxuyaniyek belav kir. Wezaretê di daxuyaniya xwe de ragihand ku pkk, PYD, YPG û HSD dixwazin bikevin nava artêşa Sûriyê. Ew bi xwe dibêje ji nêzîk ve vê van guhartinên ku li Sûriyê çêdibin dişopînin. Dixwazin pkk û HSD û YPG çekên xwe deynin. Ev Wezareta Berevaniya Tirkiyê dibêje serkirdeyên wan ji Sûriyê derkevin. Divê hêzên çekdar bê cudabûn û bê parastina taybetmendiya xwe di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de cih bigirin. Tu bi tu awahî dibêje nabe ew weke xwe behsa HSDê dike, yanî nabe HSD weke xwe bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de bimîne. Wezareta Berevaniya Tirkiye her wiha dibêje ew rêveberiyên xweser li Sûriyê qebûl nakin û li ser vê yekê jî ew bi hikûmeta Şamê re di pêwendiyê de ne. Pêvajoya aşîtiyê ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê kar ji bo wê tê kirin, bûye cihê girîngiya hemû aliyên Kurdistanê. Berpirsê pêwendiyên Navenda Furat Welîd Çolî ji Rûdawê re dibêje, Encamên erênî yên wê pêvajoyê wê bandora xwe li ser Rojavayê Kurdistanê jî bike, wê baş be. Wê dawî li şer bîne û diyaloga di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de jî wê rehettir bike. Endamê Hêzên Civaka Sivîl yên Kurdistanî Doktor Mûsa Dawûd jî got, Eger pêvajo bi ser ket wê tu behaneyên Tirkiyê nemînin ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Pêvajoya aştiyê ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê kar ji bo tê kirin, bûye cihê girîngîpêdana hemû aliyên Kurdistanê. Li gorî çavdêr û şopîneran encamên vê pêvajoyê dê rasterast bandorê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Di vê derbarê de lêkoler û berpirsê pêwendiyên Navenda Ferat a Lêkolînan Welîd Çolî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Rewşa Rojavayê Kurdistanê beşek e ji diyaloga ku di çarçoveya pêvajoyê de tê kirin. Diyaloga ku heyî jî Rojavayê Kurdistan beşek jê ye. Ji bo wê encamê wê ku erênî bû wê bandora xwe ser vê de bike bike manî ev şerê ku serê 10 sala li dar e dijî me wek dewleta Tirkiyê heta şerê ku ana jî li Bendava Tişrînê ku ev serê du meha nesekinî wê ew jî wê bisekin ya din wê li ser Şamê jî bandorekê bike yanî diyaloga di orta rêveberiya xweser û Şamê di wê bandora xwe ser wê wê jî bike. Çimkî em dizanin rolek Tirkiyê û bandorek wê li ser yanî biryara Şamê xwe heye. Ji aliyê xwe ve Endamê Hêzên Civaka Sivîl yên Kurdistanî Doktor Mûsa Dawûd ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Serkeftina prosesa aştiyê dê bandoreke erênî li rewşa Rojavayê Kurdistanê bike. Projeya aşîtiyê li Kurdistana Bakur heger biçe serî bê guman wê bandorek pozîtîv li ser rewşa me yê Rojava hebe. Kêmayî wê ev êrîş û tundeya Tirkan li ser me betal bibe û ti sebeb û hicet namînin vê êrîşê li ser me berdewam bike. Ya duwem wê guft û goya nav me û hikûmeta Şamê wê hesanîtir bibe. Ji ber vîta Tirkan li ser heqê me Kurdan wek netewa Kurd li Sûriyê wê sivik bibe. Piştî ku dem Partiyê eşkere kir ku nameyek ji rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan gihiştiye HSD'ê, di civîneke hevbeş de HSD, MSD û Rêveberiya Xweser çend xal, di nav de jî rewşa şervanên biyanî gotûbêj kirin. Fermandarê Lîwaya El Şemal El Dîmuqratî ku beşeke ji HSD'ê Ebû Umer El Idlibî ragihandibû ku civînê biryar daye ku şervanên biyanî ji nav rêzên HSD'ê vekişin. Hisên Umer, Rûdaw.